Baxçe min 100 dönüm e, 100 dekare. Me 1300 darî beyfa ye, are badema yani. Bana ferag nesin merqê bana. Dereng çeke jev dikin ama me ji serme pir zarar nayne. Ama salaxê sivte işte vermaxê sivte salexê pênca vermê din duye. Na hene xê vengê tijine mîna vê dare. Hene xê jî tek dûk tê dane. Hene teme tê tinen. Hene xê hîşik done. Em ê sebebe nizanî. Her me tespît kirin. Em ê navara da analize dane. Acaba çi mikrob he? Me birin Ankara Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü. Lê derê na inceleme dikine. Ez devletê de ziraat mühendisi bûm işte, ez emekli bûm. Me baxçe çêkir. Baxçe güneş enerjî av diye. Bi panele, panele güneş enerjî. Manê wê mesrefî xet tune. Yani mesrefe enerjiyê tune. Elektrîkê bi baye ne güneş enerjî biyo sale belki 100,000 mesrefî min biyo. Ama sayê bê güneş enerjî panelî de em ê bedava av dikinî. Avê min jî bîret e. Bîrê 103 metroyî. Avê xê rind, avê xê şîrin e. Ew uygun e yana ji sebze re, ji meyve re. Tim di heylê min de bû ez baxçekî veng li gund. Gundî me manê heyvancılık dikir. Bezê xê bûn işte. Belkî din tarimê xê zayıf bû. Gendim bû, cê bû. Kesî li ew kî hewesî kir tune bû. Ma me got ma bi örnekekê be yani bi örnek tesis be. Me vê dara çêkir ama qe jî nebû örnek. Kesî hînî mîna min dar nerişandine. İşte insanı me jî alışkanlığı xê gelenek geleneksel alışkanlığı xê gendim me cê. Çend merkê pincêr dirişîne yani. Tarla xek av hey. Ek bîre xey. Wekî din ek îmkana xey jî dara di dara nakine hevêsi. Dara tankî bi zehmet in jî tabî. Bakımê xê ye, îlacê xê ye ne, budemê xê ye. Ema zevqeke rind e yani, uğraşîka rind e. Wextê ke meyve dikeve însanî şad be. Evana meyve xer e meskê. Pa zayıf in. Vana ê organik in me. Em ê îlacî evkê lê nakinî. Tenî gübre lê nakinî. İşte em ê vana vegna yetiştirmiş kir me yetiştirmiş kir bakalım. Ji vira awa bêrimê xe jî artmış be. Va sala xê siftê manê wê çend dareka bêrimê düşük e. Bêrimê xê kem ama E vengna mesela bêrimê rind e. Na va 10 kilo bademe warin jî. E di jî yek kilo ke her 2 kilo ne. Veng işte sala siftê. Herek sal herek girbûn va mezin bûn va darna. Bêrimê xê pir be tabii. Tahminê min heta 20 tonî wextê 8 salî 10 salî bûn. Em ê jê bademe heyîn. Dal vê dare vê dare tane işte. Meskin vê çevrê me li Omera du baxçê vengî hene. Dixwaze ew kê Kozanlı gundek me Kozanê heye Kozanlı. Lê dare çend baxçekî hene. Ama arazî mesela 2000 dönüm milyon 2 milyon dönüm her de hene. Topka belki çok cüzi yani belki %5 bile ne yani. %1 bile, %1 bile tane yani. Terek bahçeyi. Evet. Bere temel tane buna hiç olmasa villa xê çekirine hewliye çekirine dedim ki em çend arka dani ma ne ayıp ben ma ben ma boş danası. Az çok bere baştıra yani. Zamanı ber so işte bir sal sê sal ber ve yek xanı çekir ya Avrupacı xe. Giyo serdar, pencdar, dehdar neyse dana. Ama tişk vena tine bu. Me başa bir şey kir işte. Me toprak analizi kir. Mesela bademê en uygun badem ben vê dere. Kurik ez nîvê düz kin. Düza yê xaliyê kirêje hez nakin vê dere tenê kirêjê xê fazle. Ama ji ev karine ji badem re ne. Ji badem seqeca xetine. Vê dere me tabi avê min avê şîrin e. Avê yeterli jî de pê dike yani. Nêkeme. Li vê dere mêveng işte uğraşıka mêvengê he. Yani ez tavsiye dikim e tabi ma millet ek imkana xey, ek avê xey. Ê na pincir dirişîne ji pincir pir nê şeker pancar. Pir nê memnûn in. Ama îşekî veng bikin hîn pir karli biderin. Yani sê sala pênc sala tamam verme nadin ama paşê girdiyê xe yani evkê xe mesrefê xe kem e. Nîmina genim ce. Genim ce gubre xe ye, toximê xe ye her sal. Vana tiştî veng tene gubre gubre jî kem e yani kem ter e. Em ê memnûn nî. Em ê yani niha sala xê pênce ama em ê çar pênc tona dipênî. Çar pênc ton badem ê pî pera bikin mesrefê me derxin yani. Ama ji vira ho em ê her sal gelê re ma bibe. Yani ez dime yek imkana xeyî ma pirre nekin. Pênca dönümî, 20 dönüma bikin. Ya meyve sadece badem ne. Mesela li vê dere êrîgê rim bin. Ondan sonra zerdele qeysi. Ev bin. Hem jî pir baş bin. Ma vana yani meyve güze bin mesela, gücê baş bin. Ma toprağa tahlil kin mesela, ek kirêjli ne de, ev vê kirêj, kirêjê xekem. Li vê dere danin. Ma jêrke de nayê döne li vê dere qaynaxa me ave yeraltı suyu yani ava büroye. Yalnız avê büro jî kirine yasak. Min yalnız hingê qanunek hebû özel ağaçlandırma gotin ji wan re müsaade dikirin min müsaade veng sand. Müsaade özel ağaçlandırma izna bîre dane min bîrê min ruhsata xê ye. Ama yek mesela ruhsatê xetineyî Di qanûnê de heta 10 metro ruhsatê lizûm nake. 10 metro, 15 metro bi desta bikolin. Avê wê derê jî belkî 10 dönüma, pê av kin, 20 dönüma av kin yani. Heta du bîra, sê bîra, çar bîra lêxin. Giyo bi hev gînin avê wana. Avê wan geç nevdi. Mînak bîreka sondajê pêşî xe bînin. Ama de 15 metro, derek de 15 metro av deran pir niye li gund. Deremê 5 metro, 6 metro avê dertê. E tavsiye min ew bi yani ma gên ne araziye genişin 100 dönümle ama ma 20 dönüme xe meyve ağacı yani mesela kayısı kin külê kayısı belli işte yani na üretim ne o ister istemez meyve fiyatı xê el dikişine yani. Gelir başa bi. İşte yani me van vê dara ben çêkir na pir meriyek heyran dönê hene ama hene imkan imkana xetin hena işte xet dîşe veng re nakne nakane rîske rîska xe jî heye tabii vî işî mesela nexweşîkê heye mesela me na nizanî çi yê va darê hîşikbûnê tek tuk hene em ê wana na araştırme dikinî em ê ev îlaca xe çare xe wana dîn. Ve rengî lê çax bî vê dere derbe jî xwarî ya me bewkê lê xist di qezayê. Waye tenkê şunda maye. Em ê vê jî îlacê gubreyê fazla lê kinî. Avê yeterli tê ne em ê na kontrol kinî. Bola vê pêdinî. Em ê vê xelas kinî. Va fiziksel derbê bî ji wê de tengî şunda me. En nexweş zaten em ê tahlîl dikinî. Ek me çare nedî. Em ê ben zemanê me hetî hor em ê sada tenî heta nîvar ben bê böyle uğraşmıştı. Meşguliyata me meşguliyatê me duye işte. Ana vejî cinsek cinsî xey biçûk e. Va bademne biçûk in mesela. Va cinsekî tavê bî tava 3300 dolar. Ê rin beslemiş nakî. Belkî ji gubre de vejî. Gubre kemat. Em ê organik gübre tavînî. Yek jî ew zibil. Zibilî pes go. Ê beslemiş nekirî yani belî. Ew kê xey kematî. Yani xweş bûne jî. Em ê devamlı vê darê kontrolê de, kontrolê me de. İşte em ê na va darê nexweşiyê em ê ser wan pir dostînî. Em ê na çarê wana bibînî. Tabî 3000 dar jê çelpince darek çu ema ev jê normal e. Yani sedî pênce xerin deye xerin jî normal e. Ar. İşte em ê ben wextê xer vê dere dönî. Vê derê me li çole sîk tine xev li bin rûnî. Ama vê dere me kir ormanekî. Ormanekî hevalê me gotî ya nefesek oksijen me fazla eyno ew ji me re kar e. Ji bo wê em ê spas spas dikin Mistefa bi radyoyê ya. Me sayê te de nefeseka oksijene fazla eyno ew jî faydeke. Yani hem ekonomî hem jî çewre ji çewre re rind e. Yani van bêdana giyê av biyone vana giyê bixwastana giyê minan bîre lêxistana zamanda üretime vena bikirana.